Dengê min çawa bê baş bê nayê. Li vir xuşxuşkek avê bilind heye. Ez li gundê Hallstattê me. Hallstatt rastî gundekî pir xweş e, biçûk e û dîrokî ye. Çar aliyê wê hemû çiya ye, dar û daristan û gola sê aliyê wê jî golek hûnî xuya dike. Xanî pir kevn in, bi taybet bi texta û bi kevira hatî çêkirin. Ev cîkî berî 2000 sal berê xwê lê hatî dîn. Ji dîtina xwê heta ana Sirf bûye navenda bazirganiyê ji ber xwe. Vê dawiyê jî UNESCO va xistiye lîsta parastinê. Bi rastî cakî pir xweş e ji bo parastinê. Berî 6000 sal berê solek hatî dîn li vir. Solek pir kevn e. Merikane bêje sola yekemîn di cîhanê de a kevn e. Ji ber wî gerek xebatê arkeolojîk jî lê hatî kirin. Cakî wisa kem le vê dema dawî ev qederê 20 sal e ji bo turîzmê bûyî cakî navend ji aliyê aborî jî bazirganî jî cakî pir pir zêde xurt e. Çînê texlîtê vê deverê kiriye. Eyn mîna cakî wenî li Çînê çêkirine ava kirine bi sedhezara turîst ji Çînê tê vir. Çar demsala merekane bêje gerok turîst tê vira tê lê digere. Ez vê pêşê ji wenî rê ve bidim. Ana ji ber îro berf jî dibare. Ana zivistanê meha çele yekemîn e. Ser vî hewî jî li aliyê jêr bi rastî gelek gerok û turîst hatibûn digere. Ez jî pêşniyarî we dikim. Derdorê rojekê me re gere bid vir. Şikefta Bûstê de heye. Ew şikeft heye cê zivistanî me re xwe ser berfê bişemitîne heye. Li bira jêr dibêjin sal kama got ez ê niha dûr nexşa wê ya têxê di navbera eyaleta jor a Awusturya û Salzburgê de ye. Bi hezaran gol lê heye. Cihê herî xweş, xaniyê herî xweş yek jê jî ev devera ye. Tevaya xaniya li golê û çê dinere. Navînek binê pir xweş e. Ev cade pirincek ber bi cê xuşxuşka avê yanî şelala avê diçe. Hela ez ê her wir bêhûr çawa ye. Ji ber wî pir bilind e. Navînek pir baş ew ê hebe. Ez wanî hêvî dikim. Bi rastî cihê derdorê mere bikare pir heye. Gere wextek baş mere bid vir. Kuçê wê jî ew kuçê Mêrdîn e. Hemû zatin li ser cihê hatî çêkirin. Piraniya xaniyê vir ji text û kevra hatiye çêkirin. Pir xweşik jî hatiye çêkirin. Gora di vî ceyî de, di vî zinarî de pir pir xweş hatiye çêkirin. Ev jî di hundir çê di hima merekane bê xanî ava kiriye. Вышло? Xanî li ser çê ava kirine û aliyê din jî hember ji çayê gol e. Oh, yeah, we flew over here. You can get some nice deals because they're also taking a risk and we're taking a risk. So Right. if you're lucky, Yes. I mean, from Heathrow to here, I went to Budapest, right? And went to Vienna and stuff. From Hungary. So from Heathrow Airport, I mean, it cost me 4 euros by flight. Oh, yeah. People can't be bothered with all that. Yeah. You know what I mean? I mean, we got our Nein, wir haben keine mehr zurück. Vira jî wexta bi geştiyê mere tê hember li vir trênê sar dibe da here Viyana, Salzburgê, deverê navend ê din. Ji vir jî car di mere li geştiyê sar dibe derbasî hemberî bajêr dibe. Nerîne konê cihekî pir xweş. Ana bira cihê xwe jî heye ama cihê xwe vê saetê hatî girtin. Cihê xwe di bin zinêr de ye, mere dadikev bin zinêr. Rastiye pir newêre dakeve cihekî wenî jî. Ber hevekî mere dihare jor cihê nerîna herî xweş dest pê dike. Mere kane peya jî dakeve. Rastî vê sermê, vê seqemê, vê berpê peya daketandin hevekî zehmet e. Vir gora jêr zêde zêde sar e. Zêde berf jî heye. Milet bi vî şiklî hatiye dîn. Berî zayînê 400 sal heta 800 sal gelek mezel li vir hûnî hatî dîn, derxistî hinek şandin Viyana. Ev jî wek muzeyekî li vir danî. Li dora va hestîna jî ev hatine dîn, hûnî hatî dîn. Şûrek û xwelî oq li temsîlna hatine dîn. A vî şeklî. Şûr jî şikestiye wek xirçê gelek nayê. Ev dever jî cê xwê ye. Me dikev bin erdê qederê 300-400 metrî li wir cê berê xwê derxistiye. Mere bi erebê çûçik ser raya mere tê digere. Erê ana jî hat dawiya gera me heta demek din bimîne di nava xweşiyê de cê herî xweş vir e ez dixwazim cê herî xweş de biqedînim ji war dem baş ji bîr nekin biecbînin bibin endam û parve bikin û şîrove bikin dem baş.